Evar baş, Slav, hevanno, hevidarım herkes başı, işev, rewşekê lezgîn heye, alarma şer heye, ka min êrin ev şerê ku niha Amerîka û İsraîl amade dikin li hember kîjan hêzane, di hedefê de İran heye yan Tirkiye heye. Berê ku em bikevin nava vê meselê, dixwazim di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hem pêşketirên mühîm hene, girîng hene, hatta hûn dikarin weke peymanên dîrokî jî pênasê bikin. Ew hene, dixwazim bi we re parve bikim. Piştî nîvrê ji me re xeber hat elbet di derbarê vê mesela li Helebê de. Burhan Erdem hevalê min ê rojnameger amade ye. Ez ê pê re bidim bistînim, ez ê fikrê wî bipirsim di derbarê rojhilata navîn de. Bi taybetî wî şerê ku niha amade dibe. Lê pêşî ev Bedran Çiya Kurd şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê radgihîne ku meclîsên taxê Şêx Mexsûd Eşrefiye yên li Helebê bi hikûmeta Şamê re gihîştine lehvatinekî, rêkeftinekî hin maddeyên ku li ser lehevkirine ez hema dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Pêşî ez Burhan xwe amade dike di vê naberê de. Heta ku hat ez viya ji we re pêşkêş bikim. Hevan niha maddeyên ku li ser lehvatin çêbûye çi ne? Gelekî girîng in. Hema derbasî maddeya bibim nûçe gelekî dirêj e. Xalên lehvhatinê ên di navbera aliyan de li Helebê yani hikûmeta îro ya Şamê û Rêveberiya Xweser li ser kîjan xalan lehevkirine. Yek, taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yên ku piraniya şeniyê wê Kurd in ji taxên bajarê Helebê ne, di aliyê îdarî de girêdayî bajarê Helebê ne, parastin û rêzgirtina ji taybetmendiya civakî û çandî ya şeniyên her du taxan ji bo xurtkirina jiyana hevbeş ya aştiyane mijarekî girîng e dibêje. Yani erf û adetên wan taxan, taybetmendiyê wî, çand û kültûra Kurdan ya li wê derê dibêje ra rêz weregirtin, bi tu awayî müdaxele nemimkün e ji Ewropê ve. Hikûmeta Şamê mesûl e ji parastina vê taxê. Du, ev lehevkirina demkî wê heta lehevhatineke domdar ya ji aliyê komîteyên hevbeş ve di pratikê de be. Sê, Wezareta Hundirîn û hêzên ewlekariya Hundirîn berpirsyariyên parastina şeniyên her du taxan digirin ser xwe. Yani li wê derê êdî dişûna hêzên eskerî de hêzên asayîşê yên polîs ew jî ji ciwan û keçên wan taxan pêk tê. Ew li wê derê berpirsiyarin. Rêveberiya Şamê divê rêz û hurmet bigire ji vê yekê re. Ez binêrim. Temam e. Çar ji bo ewlehî û aramiya şeniyên her du taxan çek di nava taxan de têne qedexekirin tenê di destê hêzên ewlekariya Hundirîn ên ku girêdayî Wezareta Hundirîn in wê were domandin. Yani ev hêzên asayîşê ku em bas dikin girêdayî hêzên ewlekariya Hundirîn in. Ez bawer dikim ew baştir e ji vir û pê ve maaşê wan jî karê wan jî ji aliyê hikûmeta navendî ve wê were temîn kirin. Pênc, heta ku rewşa her du taxan aram bibe, ax ji ser rêyên giştî têne rakirin yani barîkatên ji axê ji kevir hatibûn danîn ji ser rêyan wê werin rakirin yani aramî wê çêbibe. Halên kontrolê yên sereke di destê hêzên ewlekariya Hundirîn ên girêdayî Wezareta Hundir de dimînin. Şeş, hêzên leşkerî bi çekên xwe ji her du taxan ber bi herêma Rojhilatê Firatê ve vedikişin. Yani hêzên leşkerî ku me em bahs dikin dibe ku hêzên YPG, YPJ bin ew di dema şer de li wê derê amade bûn ji bo parastina herêmê ji vir û pê ve ji ber ku lehevhatin çêbûye hêzên asayîşê dikevin dewrê, hêzên asayîşê jî hêzên Kurdan e. Ji ber vê yekê dî wan wezîfeya xwe pêkanî em ji we re spas dikin ew êdî vedigerin Rojavayê Kurdistanê. Yani bahsa hêzên askerî dikin. Pêdivî bi hêzên askerî namîne. Her wiha hêzên askerî yên Heteşî jî li wê derê cih nagirin. Di nava taxê de tenê hêzên asayîşê wê hebin. Heft, li taxa Eşrefiye û li taxa Şêx Mexsûd du navendên hêzên ewlekariya Hundirîn têne vekirin. Heşt, tevgera çûyîna hatine ya şeniyên her du taxan wê serbestî be. Nabe ku kesek ku destî wî di xwîna Sûriyeyan de nebû be berê lehvatinê weregirtin. Yani ew jî ji bo parastina milletên wê derê ye. Kesekî ku eger di kuştinan de, di xwînrijandinê de cihî negirtibe.
beriya vê lehvatinê wê neyê mehkeme kirin. Neh ji bo hêsankirina tevgera çûyînê hatine di navbera bajarê Helebê û herêmên Rojavayê Kurdistanê de komîteyekê koordînasyonê tê avakirin. Ji taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye wê çûyînê hatina Rojavayê Kurdistanê gelekî hêsan bibe. Komîteyekî taybet ewlekariya wan digire ser xwe. Ew jî gelekî mühîm e. Deh ji bo pêkanîna vê lehevkirinê komîteyekî di her du taxan de têne avakirin. Ew jî baş e ji bo bîrokrasiya wî ji bo dayîn û stendinê karekî çêbe ev komîte xizmetê de ye. 11 hemû saziyên sivîl yên her du taxan bi koordîneya bi saziyên sivîl yên din re dixebitin. Bê ku cudahiyê bixin navbera taxên bajarê Helebê, alîkariyê didin saziyên din. Ew jî berêya her du şaxên şaredariyê yên li Şêx Mehsûd û Eşrefiye pêk tên. Şaredariya Helebê bê ku firqiyê bixe navbera taxan wê hemî xizmetê bibe van taxan jî. 12 girtiyên her du aliyan têne berdan hemû dîlên ku piştî rizgarkirinê hatine dîlgirtin bi hev tên guhertin. Yani her du alî ev niyetekî baş e. Di destê wan de çi qas girtî hene, dîl, esîr hene wê werin teqeskirin. Yani çi dibêjin li hev û du werin veguhestin. Ew girtiyê wan berdide, ew jî girtiyê wan berdide. 13 nûnertî her du taxan bawekê giştî wek hev di meclîsa parêzgeha Helebê de her wiha di odeya bazirganiyê de di hemû qadên din de li gorî qanûnan têne bicihkirin. Ew ê tê de cihê xwe bigirin. 14 saziyên xizmetguzarî, rêvebirî, saziyên perwerdehiyê, şaredarî, meclîsên xwecihî yên her du taxan heta pêkanîna lehevhatineke domdar ji alî komîteyên hevbeş ve wekî xwe dimînin. Yani sîstema perwerdehiyê ya Rojavayê Kurdistanê çawa be li her du taxan jî perwerdehî wê bi Kurdî be wê wekî xwe bidome. Ev jî tiştekî gelekî baş e. Rêkeftin ji alî nûnerên hikûmeta Şamê yên bi navê Mihemed Ebdulganî, Mesûd Betal û hevserokên meclîsên taxan ên Şêx Mehsûd û Eşrefiye, Nûrî Şêxo, Hêvîn Silêman ve hat îmzêkirin. Ev bi vî awayê gelekî mühîm e. Burhan Erdem merheba bixêr hatî. Merhaba Bedran. Heta ku tu amade bî min ew rêkeftin lehvatina li Helebê ya di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de eşkere kir. Xalên girîng bûn. Tu hema bi çend gotina bahsa vê meselê Li ser medya civakî bihîst wisa di deqên pêşî de wisa kêfxweşiyek heye yani gavaka mirov li medya civakî dinêre Bedran sosyal medyayê kêfxweşiyek heye ji vê peymanê wisa xuya dike ji devera herî hêsan dest pêkirine di çarçoveya wê lehevhatinê de yani lehevhatina wisa tarîf bikim lehevhatina Rojava an jî Kurdan an jî bi giştî qesede û hetê şê gavaka mirov bîne berçavan ji cihekî hêsa dest pêkirine Heleb û çareseriya ji bo taxên li wê derê çareseriyeke wisa li gorî deverên dinê wekî mînak li gorî Efrînê devereke hêsantir bû. Serkeftina li vê derê wê bi xwe re serkeftinê deverên dinê jî bîne. Wisa tê hêvîkirin yani gelek kes di mesajên xwe de gelek nirxandinin bixwandin îro li ser vê bi vî awayî şîrove dikin, bi vî awayî dixwazin bibînin. Yani ew hêviyek heye ku li deverê dinê jî peyman bi vî rengî pêk werin. Ji xwe beriya niha biryar hatibû girtin şêniyên Efrînê êdî dikarin vegerin ser zeviyên xwe, ser mal û milkê xwe, serêkaniyê jî wisa. Ev jî beşekî ji lehvatinê ye. Ya tedî tenê bi wê biryarê ji Efrîn devereke tedî ji ber ku gelekî hatiye êşandin ji aliyê Tirkiyeyê ve ji ber wê yekê min got devereke yani tamam peymanê heye li gorî ne peymaneke wisa serrastkirî jî gerek e mirov bêje ji bo Efrînê deverê dinê jî hakeza û tesîra Tirkiyeyê li wê derê çi qasî hebe ew ê ew qasî nehêsan be. Yani tamam vegerek heye lê vegereke bi çi rengî ye? Yani gereke mirov nekî li xwe mikir were tam vegerek heye li wê derê gel diçin gelek mirov ditirsin biçin û gilî û gazilên vî wayî de jî hene
yani gerek veke pirsgirêkek hatiye çareserkirin li Efrînê nêrîn. Yani li vegera Efrînê nêrîn. Li Ez vê Efrînê bawer dikim. elbet suç heye. Di nava van heft salên dawiyê de suçên gelekî giran hatin kirin li hember sivîlan. Ev suç jî divê bikeve dosyeyekî û lêpirsîn were dest pê kirin elbet. Li hevatin çêve jî suç li cihê xwe ne. Burhan ji xwe agirbestekî li Rojavayê Kurdistanê jî heye. Em dibînin di nava van Ew jî sê çar balkêş rojên bû dawiyê berê. de êriş kêm bûne. Yani êriş hema divan rojên du rojên dawiyê de hema êriş qet ji binîva tune ne. Ne ji hewayê ve ne ji reşayî ve pira qereq û zaxê bendava sîşinê niha dibin ewlekariyê de ne. Di destê hêzên Reveberiya Xweser de ne. Ev peymana li Helebê jî ji aliyê Bedrançiya Kurd ve hat eşkerekirin. Yek ji rêveberên girîng ê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew jî bas dike di hevdîtinên me yên ji vir û pêve ve Rên Serêkaniyê wê mijarên sereke bin. Yani Em navê wê wekî dinê ji gelekî bibêjin yani Bedrançiya Kurd hem navê te ye jî yani wisa. Bedran bi navê gelekî bibêjin li wila di vê li hevatinê de yani di wê hên gelek mijaran de li hevatin were kirin û Bedrançiya Kurd jî yek ji wan kesan e ku Kurdan temsîl dike li wê derê. Ez nebêjim tenê Kurdan lê herêmê temsîl dike. yani Rêveberiya Xweser li wê derê elbet ne tenê Kurd gelek milletên din hene. Hemiya jî temsîl dike. Yani Arab jî di wê derê Rêveberiya Xweser temsîl dikin. Vê derê em behsa Kurdan nakin tabii. Rêz û hurmeta me ji her kesî re heye. Ev agirbesta li Rojavayê Kurdistanê fikra te bipirsim deqekî du deqe hema tu fikra xwe beyan bike. Dewleta Tirkiye wextê ku di bin garantoriya Amerîka û Fransayê de vê peymanê îmze dike em zanin ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê çûne derbasî Tirkiye jî bûne. Bi Ya helîkopterê Bedran te got deqek du deqe û te basa rêveberên küçûna Tirkiyeyê kir yani ne mijareke wisa deqeyekê du deqeyê ye ev mijareke gelekî berfireh heye geleke berfirehî jî were li ser reva çima ez vê dibêjim Burhan ev du sê roj e ez bi xwe jî tevê mîvanê me jî em gelekî şîrovê dikin belê belê çi guherî ku dewleta Tirkiye agirbesta bi qesedê re qebûl kir. Çünkü Türkiye em fikrê Tirkiye dizanin dibêje agirbest ancak di navbera du dewletan de mümkün e çêbibe. Em bi rêxistinan re, bi tevgeran re, bi rêveberiyên herêmî re em agirbest îlan nakin. Ama ji ber zexta Amerîkayê Tirkiye serî tewand û mecbûr ma agirbestekî îlan bike. Îjî em dibêjin gelo dibinê vê îlankirina agirbestê de fitne, fesadî, hîlekariyekî heye tune ye. Em hinekî ji wî tirsin. ya naqede ya ew fesadî hîlekarî qet naqedin. Lê ez ê bibêjim Erdogan bi Trump re axivî tesîreke mezin a vê yekê heye ez di wê baweriyê de me piştî axaftina wî nermbûneke li nava Diwarê Kurdan de ez giştî bibêjim diwarê Kurdan de nermbûnek xuya bû li nava dewleta Tirk. Agirbest tabii agirbesteke ne îlankirî hemû sa tarîf bikir. Bi wê yekê weke destpêkekê xuya dike. Lê hînê wê berfirehtir bibe. Yani tenê bi vê yekê wê nemîne yani agirbest têrê nake. Yani çawa wê têrê neke yani em agirbest çi bû êrişeke yekalî hebû. Êrişa dewleta Tirk hebû. Yekalî bû. Êrişê xwe rawestandine. Yani Rast bêjî. ev Rast yek wê çixwasî bidome dîsa garantoriya vê yekê em hinek tiştan nabînin yani hin ji ber ku gelek tişt veşartîne em hinek em ji hinek naverokan dûr in yani. Li naveroka vê peymanê çi heye, çawa li hevkirinek heye û çawa ew wê xwe giştî bike yani di navbera Rojava û Tirkiyeyê de wê çawa peymanekî giştî pêk were me hinekî nê ji benda vê yekê bin yani ez dibêjim weke gaveke destpêkê tiştekî baş e tu nebûna êrişan lê ji vê mestir lazim e yani. Elbet. Do hevalê me ronî ruha mesela dibêje ez hîlekariyekî çi wa hîs dikim Türkiye dibe ku îmajekî bide Amerîkayê bibêje temam
em bi Kurdan ra li hev dikin, navbera me pir xweş e, tu pirsgirêk nemaye, êdî tu wekî Amerîka dikarî ji herêmê derkevî. Ew jî bingehekî, zemînek amade dike ku Amerîka bi rehetî ji rojava derkeve, êdî em Yani bigin ber berbextê ew wî. pê zanibin yani ew pê zanibin yani ew tam bahsa Amerîkayê dikin yani. Tamam hîlekarî heta çend roja belkî bimeşe cemavarîkiyan lê vegerek were. Yani wê bê ceza neyê hişte tiştekî wisa eger Tirkiye bike. Ez tiştekî dilê jî bibêjim roleke mezina İsraîlê heye li vê derê. Em kêm behsa wê dikin di medyaya me de tenê gotinên xweş em ji bo İsraîlê dibêjin an jî di ser sosyal medyayê Kurd ji bo İsraîlê gotinên xweş dibêjin lê tesîreke mezina İsraîlê ji bo mayîna wan leşkeran li Rojava li Sûrî heye û Tirkiye yani niha tiştekî dinê jî heye. Ez nizanim gereke mirov gelek ji gelek aliyan vel Tirkiye binêre. Belê. Tirkiye ev çend roj em behsa wê dikin yani di medyaya me de gelekî tê gotin ku İsraîlê êrişî Tirkiyeyê kiriye an jî êrişî hevalbendên Tirkiyeyê kiriye ku dixwest li nêzî Palmîrayê li wê derê üseke ji nû ve ava bike. Yani üssa heyî bixebitîne. Ev nûçe gelekî hatin bihîstin yani tabii vê nûçeyê rezêdetir yani nûçeyên dinê jî tabii weke hin deverên dinê laskiya hate gotin hin deverên dinê hate gotin ku Tirkiye dixwaze li wê derê bicî bibe. Yani gereke mirov vêya jî bixwîne yani pê re bi vê agirbesta me re girêdayî gereke mirov bixwîne. Li wê derê jî tiştek heye qasî ku min fehm kiriye yani tamam Tirkiye dixwaze tiştekî bike lê ji bo bi rastî bibe hêz li wê derê Tirkiye bikare be li wê derê bijî divê pêşiyê bi Kurdan re li hildû bike. Yani eger bixwaze useke wê li Sûriyê hebe divê yani di serî de bi Kurdan re li hildû bike. Ev yek ji wan re hatiye gotin yani ji Tirkiyeyê re hatiye gotin. Tirkiye fehm nekiribe jî di destpêkê de bi êrişê bi wan hatiye dayîn yani bi wan hatiye fehm kirin yani bi wan dane fehm kirin. Bi wî awayî gerek mirov vê yekê binêre yani Tirkiye wisa bi rehetî neçû agirbestê. Erê niha em derbasî meseleyên tabî meseleyên li Tirkiye jî hene di derbarê İmamoğlu de hên pêşketinên nû heye di derheqê wî de 25 sal cezayê zindanê tê xwestin. Meseleyên li Tirkiye mesela Mümtazer Türköne ki em zanin kesekî nasiya min wî şexsî çêbû. Rojnamevanekî yani gotinê wî normal tên cih yani pêşbîniyê wî rast derdikevin em wisa bibêjin. Devletê baş nas dike yani. Devletê pir baş Ji dewleta Kurd tê yani. rast e. Ew behsa ew wekî dike hilbijartinên pêşwext. Yani xuya ye ku MHP kesên derdora MHP yan jî di nava dewletê de êdî hêdî ji hebûna Tayyip Erdogan acizin. Belkî jî çûna wî dixwazin. Ev êdî tê nîqaş kirin pir vekirî çünkü êdî imkana ku bikaribe Tirkiye birêve bibe tune bi vî halê xwe. Ji xwe ê ku pêşî li vê pêvajoyê dixetimîne dîsa jî ew û derdora wî ye. Wisa ew jî xuya ye. Niha Burhan berê ku tu dest bi vê axaftina xwe bikî derbarê Tirkiyeyê di medya dijîtal ya Kurdî de kanaleke nû heye ez hema dixwazim bi deqeyekî behs bikim. Kurd Arşîv arşîva me hemiyan êdî dixe ser dijîtalê. Kurd arşîv berê jî hebe ez bawer dikim ez lê rast hatime ya. Eger şevebarên me bikaribin herin bibin abone ez pir kêfxweş dibim. Rûpel ev e hûn dibînin ne? Belê. Ev Rûpela Kurd Arşîv e ji Met TV bigire heta deverên din. Di jiyana beyetiyê de ji hunermendan bigire heta bêjeran, spîkeran kî heye kî tune hemiyan qeyd dike arşîv. Mesela vê derê de hûn şivan perwer xebateke pir baş e ev tiştekî wisa nebîst bûye. ama hejmara aboneyan vê gavê gelekî kêm e 2600 kes bûne abone. Ji ber vê dibêjim nû dest pê kiriye.
ijar mesela ve deri hund dibinin ku şivan perver demek ki şanogeri kiriye. Şanogeriya tiyatro yani listiye. Ve deri arşiva ku Jmet TV maye hund dikarin bibinin. Mesela ve deri Jmet TV Koma Gulen Xerzan ev rojdaye ve demi zarok bu. Rojda ve deri de mivana min heye. Rojbaş Kurdistan'da Met TV'de. Ev mesela bernama minu tekoşim bu ve demi. Tê de hatiye weşandin. Avê derê hûn Gulistanê dibînin, di dema Met TV'de. Yani kesên ku nostaljî dixwazin bibînin, dikarin biçin vê kanalê bişopînin, bibin abone. Nû dest pê kiriye ji kerema xwe re em hêz û quwetê bidin medya dijîtal ya Kurdî, Kurd arşîv bişopînin û pêş bixin. Ev jî bila bibe piştgiriya me ji bo hevalê me yê ku Kurd arşîvê birêve dibin. Ez ê dawiya bernameyê de jî behs bikim. Ev mihîm e Xebateke bûn. gelekî girîng e. Ji xwe li cem Kurdan arşîv gelekî kêm e. Ev dibe hafıza ya, dibe hafıza. Belê. Yek firqiyê naxe. Mesela Burhan, firqiyê naxe nabera insanan. Mesela vê derê eş te re bêjim deqekî. Mesela vê derê hûn kî dibînin? Alî Qazî dibînin, Xemgîn Bîrhat dibînin, Rotîn de heye. Vana hemî arşîva Met TV'ye. Vira Zozan hûn dibînin. Kemal Burxayî heye. Belê arşîveke dîtbarî hebe ji li wê derê ji wê derê dest pê dike. Yani ji gava ku mirov bêje dîtbarî di Tirkî dibêjin görsel. Erê. Ev Arşîveke jî dîtbarî ev hebe jî yani ji wê derê dest pê dike Introducing ji Met TV. erê. Burhan ev jî ejder e. Ez hema nîşandim û em derbas bin. Ka. Ev ejderê me ye. Erê tê bîra. Ejder niha porî spî bîye. Min çend care xwest bibe mîvan di kanala me de ama çê nebû. Nerahetî wî hene nektar. Velhasil ev e. Ez hema vê bigirim. Tamam. Yani Kurd arşîv hafızayekî dîmenên Kurdan e. Herkes Profesyonel. wê de çêbejî. Yani hevalê me birêve dibin ekîbekî Kurd ê rojnamegeran e. Baş Baş. Niha li Tirkiye dîsa bi çend gotinan, bi çend hevok du behsa meselên li Tirkiye bike, niha tişta herî muhîm hevalno alarma şer heye li rojhata navîn. Fermandarê CENTCOMê yani ji artêşa Amerîkayê fermandar Quilly ez bawer dikim hat Tel Avîvê anha li İsraîlê ye ketiye binê erdê baregehê wanê di binê erdê de wextê ku dikevin binê erdê wan baregehên veşartî de pîlan û projeyên ji bo şer amade dikin. Niha ev şer muheqeq çê dibe. İsraîl, Amerîka xwe amade dikin ji şerekî pir berfireh re. Ev şer li dijî dewleta Tirkiyeyê yan li dijî Îranê ye yan li dijî hêzên girêdayî Îranê yên li Yemenê ye. Vana hemî em bi Burhan re nîqaş dikin. Niha Burhan hema behsa meselên li Tirkiye bike em derbasî wan pîlan û projeyên şer bibin. Rojên pêşî me rojên bixwînin, rojên pir germ in. Yani tişta me ji Tirkiyeyê fehm kir demeke wisa de naham qala ew dikin şer dikin û şerekî berfirehbûyî gelekî ji tê kirin. Yani ne tenê em dikin li cîhanê gelekî qala wê tê kirin. Bediran Tirkiyeke bi vî rengî wê nikaribe di şerekî muhtemel de li ber xwe bide egel dijî wê pêk were. Egel dijî berjewendiyên wê cîranê weke İran an jî Iraqê pêk were ew ê dîsa nikaribe berjewendiyê xwe biparêze di Tirkiyeke di vî halî de. Yani ji pêşî ez wê yekê bibêjim li nava Tirkiyeyê çi dibe yani gelekî xala dewletê tê kirin dewleta Kur û daxwaza weke planekê veya ji Erdogan re an jî bi Erdogan ev yeka hanê kirin. Yani lê piştreşî dibî de destek dan vê hereketê. Bi wî awayî niha şîroveyekê ye ji aliyê ew dewleta Kura Tirkiyeyê ya esasî ku em dizanin yani wisa biborînin bi Ergenekonê ve navê wê gelekî hate elanîn. Wê pêva ji Ergenekonê ve gelekî navê wê hate elanîn. Bana rêyek nîşanî Erdogandan lê
Evre reya binketina wî bû wisa tê şîrovek. Şîroveke giştî bi vî rengî heye. Ez tevlî ez bêtir nêzîkî vê şîroveyê me. Hı hı. Yani rêyeke ne rast ber bi Erdogan xistin û Erdogan kete xefikekê. Di vê yekê de jî li pêşiya wî yani wê çi bibe? Çi qasî awa xwe zêde bike, zexta xwe zêde bike, berxwedanek li hemberî wî zêde dibe heye. Yani nizanim gavekim behsa dewleta Kûr dikin. Dewleta Kûr gelek mirovên xwe hene. Gelek mirovên ku jê malnişîn bûne ya teqawut bûne ew ê emeklî ê dewleta Tirk ê dewleta Kûr hene. Yani eger hinekî wisa mirov bîne bîra xwe yine di dema xwe de Ecevît salê hefteyê de Ecevît ev yeka hanê derxist bû holê ew Özel Harp Dairesi jê dibêjin bi Tirkî û endamên wê li vê derê xalek dinê hebû îl özel îdaresî heye. Li Tirkiyeyê sîstemeke berfireh he. Gelek caran hate gotin yani em deverê ku em jê behs jê re behs dikin bi milyonan kes ji van deveran derbas bûne yani. Hin di eskeriya Tirkiyeyê de yani eskerên bijarte hatine kirine endamên xwe. Wekî dinê jî mamûr çêkirine yani mamûrên dewletê. İl özel îdaresî navê wê gelekî hate helanîn di salên nodî de jî meqala wê dikir yani dema ku nû dest bi rojnamevaniyê kiribû weke weke dewleta Kûr yani girêdayî mîtê kar dike ev yek dihate gotin. İl özel îdaresî çibû yani her tişt her mirovê li kîjan bajarê yani xwe digihand hemî gundan, hemî deveran û hemî însan jî em Tirkiye ew gotin heye fîş dikirin. Fîş dikirin çi ye? Yani qeyd dikirin. Kî ye? Bi çi awayî ye? Li gorî kê ye? Yani mesela li deverên Kurdan yani du sê mamûrê wan xuya dikir. Lê ku ji wan re dixebitîn zêde bûn yani gelekî zêde bûn. Ev tu ji wê derê lê binêre di dewleta Kûr de yani bingehek çêkiriye wê dewleta Kûr bi vê bingeha xwe dikare gelek tiştan biguherîne. Yani tu sed hezarî bifikir, sed hezar însan li Stenbolê rabin tiştekî bibêjin, propagandaya wê tiştî bikin. Ew sed hezar kes bi tesîra xwe li gelek kesan bike û sed hezar mirovên vê rêxistinê heye yani ev dewleta Kûr heye. Ji ber vê yekê ez gelekî qala wê dikim, qala dewleta Kûr dikim. Çima ew wisa bû? Çibaniya wê jî ew e ku Tirkî gelekî îzole bû, ji cîhanê îzole bû. Yani bi paş veçû, gelekî bi paş veçû. Ev paşketina wê li gorî êdî ew daxwazên yani wê şîrîkatiya Erdogan û dewleta Kûr nedibû. Diviya bu tiştek bikirana, ji cihekî ve bitexandibana. İmamoğlu jî yani kesekî jê dihate hezkirin bû û gelek tiştê wî jî li pêş çava bûn. Yani mesela dîplomaya wî tu lêzînê re çawa çêkiriye tiştekî ew qasî sunî ye tu lêzînê re yani wisa girtina wî, avêtina wî, sûcbariyên derbarê wî de taban vane weke Kurd siyaseta Kurd vê yekê ji nêz ve nas dike sûcbariyên bi vî rengî muameleya bi vî rengî lê hate serî gavek hate serî İmamoğlu tiştek lazım bû. Komek hebû ji vê yekê ne kêfxweş bû Hı û çepgiriyek heye li Tirkiyeyê taybetî li Stenbolê çepgiriya Tirkiyeya Stenbolê gelek tiştan diguherîne lê gelekî jî bi dewletê rexebitiye yani dewlet ketiye nava wê. Ez yani gelek kes ez mirovan suçdar nakim wisa bila kes negire ser xwe lê hin tiştên zanîn yani ji rabirduya xwe ve ku çawa pêçiya dewleta Tirk ketiye nava çepgiriya Tirkiyeyê heta çepgiriya Kurd jî yani vê yekê hı. gelekî dizanin. Vana ew ez wisa bibêjim bi awayekî vana derketin pişka pêşîn bû. Vana çalakî kirin, bi wan dan çalakî kirin û vana li unîversteyan ji xwe ew bûn yani çepgiriya Tirkiyeyê li unîversteyan rêxistinkirin e. Hı hı. Ji vê derê êdî xwe gihandin civakê û piraniya civakê jî hembêz dikin. Rêbazên dane ber xwe jî wekî çûna deng dayîna ji bo
ew ê ji bo İmamoğlu an jî kampanyaya imzayan heye niha yani rêbazên ku mirov jê hez dikin yani serî însan naxin belayê bu ya awayî tev digerin wê ewek şikandin e yani tirseke ji dewletê şikandî heye û karin gelek mirovan jî tevlîveyekê bikin. Tabii vana eger tamam vana dest pê kirin lê wê destê vana de bimîne wê vana bi rêve bibin ev tiştekî din ê yani. Yani şoreş hin kes dest pê dikinê lê diguhere dibe şoreşên mirovên dinê. Yani ez bêjim Tirkiye di pêvajoyeke vî rengî de ye. Yani hereketek hate dest pêkirin lê ev hereket bu hereketa hin kesên dinê. û ev hereket dikare xwe pêş bixe eger çepgiriya Tirkiyeyê bi giştî bibêjim çepgiriya Tirkiyeyê xwe serrast bike xwe hinekî paqij bike ji dewleta Kûr wê bikaribe vê tevgerê bibe hilbijartinê hilbijartineke pêşwext jî îşareta wê di daxuyaniya Bahçelî de jî hebû. Daxuyaniya Bahçelî gelekî hate axivîn di kanalê me de jî gelekî hate axivîn daxuyaniya wî ya dawî. Lê heq û hukuk û adalet yani ev gotinên bi vî rengî îşaretin ji bo hilbijartinekê. Bingeha wê tê amade kirin lê ev wê di ne wextekî kin de ez ê bêjim niha AKP plana AKP 2027 bû. Gelekî ev yek hate gotin yani planeke bi vî rengî heye. Dikare ev yek bibe 2026. Yani beriya wê jî eger hereket gelekî berfireh bibe ji bo ji dest wan derkeve ji dest dewleta Kurd derkeve ev hereket dikarin di sala pêşiya me biborîn îsal jî ber bi payîzê ve hilbijartinekî îlan bikin. Yani ji bo vê hereketê bidin rawestandin. Lê mecbûr vê hereketê bidin rawestandin lewra aboriyê li aboriyê dike. Aboriya Tirkiyeyê ji xwe gelekî qes bû û ji destê wan çûyê dî yani. Ew mîzanin bibêjin ew pîvana ku dixwestin xwe nîşan bidin, nîşanê Erdogan bidin veguhezî tiştekî dinê û li aboriya Tirkiyeyê dixe. Baş e gelek spas niha em derbasê rojata navîn bibin. Sergey Lavrov, Wezîrê Karê Derve Rusya dibêje tekîliya me bi Amerîkayê re pêş dikeve me çawa plan kiriye wisa diçe yani ew problema wan ku ber Ukraynayê derketibû hêdî çareser dibe ev aliyekî ya din fermandarê Centcomê Kurîlla bi awayekî pir acîl hat Tel Avîvê bi serokê fermandariya İsraîlê Eyal Zamîr re çûn beregeha binê Erdê mijarekê lezgîn guftûgo dikin nîqaş dikin. Di vê naberê de hêzên hewayî yên İsraîlê di asta alarmê de hemû tatilên xwe hemî betlana xwe betal kirin û niha di rewşa şer dane di pozisyona şer dane çi qewimî çi dibe van rojan ciyê mereqê ye gelo ev amadekarî li hember Îranê ye yan li hember Tirkiyeyê ku niha hewl dide were li Palmîrayê bicih bibe buran. Ne hemberî Tirkiyeyê bediran ez nedibê baweriye de me yani İsraîl û Amerîka Tirkiyeyeke bi vî rengî ji xwe dixwestin û niha destê wan de ye yani di mista wan de ye ha yani dikarin bi her awayî bi rêve bibin Tirkiyeyê. Hemû daxwazên xwe ya bi Tirkiyeyê bidin kirin. Yani Tirkiye di rewşeke wisa de ye û çima îjarê şer li hemberî wê bike. Ez Îranê bêtir dibînim. Çimaniya wê jî beriya du mehan bû nameyek ji wan re çûbû Trump di nameyê de gelek fort kiribû gelek ew ê wî hebû yani daxwazê wî ji Îranê hebû gotû tu van daxwazan pêk neyne em ê serê dixin. Bi kurteberî bi vî rengî bû nameya wî du me xwediya Îranê bersiv da. Bi Omanê bersiv daye yani ew dewletên Yekîtiya Mîrektiyên ez ê wê navê Mîrektiyên Yekîtiya Mîrektiyên Ereb nama Amerîkayê ji wan re biribû wan jî bi ew ê bersiv da bi Amanê bersiv da Aman kir navbeynkar Oman tabii berê jî navbenkariya wê hebû yani heta di gelek daweyan de weke Talîban me rola wê dibihîst yani rola wê ya navbenkariyê gelekî hebû. Îranê çi got got ez navbenkariyekê navbenkariyek dikare were kirin
لأف نابنكاري جركنا بميلكتين يكتيا عرب اف إشارة داوي نابنكاري كجدر و لغوري داخوازي مبه و ماجي وكا أدرس دي شاندا قلت از همه يعني جي مذاكرة را همه لي از ديكارم چه مذاكرة بكم چه مذاكرة نكم او تشتكي دينية يعني جي إيراني چه هاتı بخواستن جي إيراني هاتı بخواستن كو وكا او و اميرات عرب تبقره يعني جي وكي بحرين دیوانا پیمان به اسرائیل را کربون اسرائیل ناس کربون پیمان ابراهام ابراهیمی بوغان را چه کربون تشتاج ایران ده تخوستن yani de ve çerçevede bu. Amrun ne kadar bir şey. Yani Yani ve stasiş bu hakarete mesele ke pır mezinel İran yani. Ha, işte Buran ji bo temaşevanê me hinekî meselê fehm bikin ev bi salan e Amerîka ji Îranê dixwaze hilberîna çekên nüklerî yan jî maddeya nüklerî ku dikare ji bo mirovahiyê bibe xeterî ew ê bixe bin kontrolê yani ji kontrolê re veke ku hêzên navnetewî çavdêrên navnetewî bikarin biçin wê derê bibînin qenebe dibin kontrolê de be. Çünkü tirsa welatên Ewropayê û Amerîkayê ew e a İsraîlê bi taybetî İran çekên nüklerî çêbike. Yani duan serê wan füziyan de nükleer bicî bike ev jî dikare xeterî çêbike. Amerîka dixwaze vê bixe bin kontrolê. Yek ya din jî gelek pirsgirêkê din heye çawa tewas kir qebûlkirina İsraîlê. Vana dibêje bê şer bi diyalogê em dikarin em dixwazin bi te re çareser bikin. Yani Trump dibêje ez naxwazim êrişê Îranê bikim. Ez dixwazim İran qebûl bike. Bi şeklekî nîv teslîmiyet. Yan jî li hevkirinekî cuda. Êdî çawa hûn dixwazin bibêjin wisa bêbila. Bersiva Îranê tê mereqkirin ji ber ku di çapemeniyê de em hê nizanin Îranê çi bersiv da. Ew jî tiştekî karê hefteyekî berê ye. Hefteyekî berê Îran mektûb nivîsan da rast e da Omanê çû ji Amerîkayê re. Niha çi bû sebeb em nizanin belkî naveroka vê nameyê ala ecele fermandarê Amerîkayê hat ket baregeha binê erdî ya li İsraîlê. Gelo dibe ku ji ber naveroka vê nameyê be Burhan. Ez dibêjim sedî sed dixwazin yani ve tehdîta xwe ya li ser Îranê zêdetir nîşan bidin. Dikarin li çend hedefan bixin ew hedefê ku ji bo Îranê gelekî derbasdarin yani ji bo wê gelekî bi qîmetin dikarin li çend hedefan bidin di van rojan de. Ev hedef dikare li Iraqê be, dikare li Yemenê be. An jî devereke dirê ku heye me ji tuneye dikare li wê derê be. Lê tiştekî dirê bedena ez dixwazim li ser wê zêde bikim ser wê gotina te zêde bikim çima naveroka vê nameyê ne li gorî dilê Amerîkayê bû. Trump dixwaze tiştekî bike yani xwe pêş bixe di siyaseta derve de tiştekî dest bixe. Çi bi dest xist? Ukrayna bû. Ukrayna yani rêveberiya Trump xwe gihandiye merheleyeke li hevhatinê. Yani ev ji bo Trump tiştekî pir mezin e. Ew Trumpê digot zê hemû şeran biqedînim ji bo xwe ispat bike yani ji Amerîkiyên dinê re ê ku deng nedane wî ku ew Amerîkî ye û ew dikare hêza Amerîkayê li hemû cîhanê bide xebitandin bişuxulîne û Îranê dikare teslîm bigire. Ev ji bo wî gelekî tiştên nebe nabe yani sînekoanon yani sînekoanon yani nebe ev yek pêk nayê yani çima dibêjin yani ev saleke dinê hilbijartin hene hilbijartinên kongreyê hene û di hilbijartinên kongreyê de naxwaze vê piraniya ku destê wî de ye wenda bike. Yani ev piraniya di destê wî de jî dikare çawa biparêze hin tiştên li Amerîkayê kirin yani tamam ewek girt yani mêweyek jê girt lê rewşa Amerîkayê nava xwe de yani ne ew xasî hêsan e. Lewra berê xwe daye hemû saziyên dewletê hemû saziyên dewletê jê ew in yani jê nexweş in
سازیان دیگه وکه Voice of America کنها gelek رخنه سروی که هنه لدیجیوی وکی دیش gelek تشتین که وی کرنه لأمریکا gelek کی کت پیش جوان یعنی وسا نینی خاطر دیتن ترامپ وسا gelek از دیبیشن نغماویه yani ev Trump'e dikare belki daha kurtine yani kesek Amerika'yı beşeki Amerika'yı je ne rahat ben le kavak bejar be behel bejarten u benda kirina piraniye reveberiya wî deheje ji bo vê yekê jî mayînde bike yani reveberiya xwe mayînde bike divê tiştekî bike ku çavên Amerîkaya bizî verin ser vî tiştî tamam Ukrayna heta cihekî ev jî li dervê Amerîkayê ye Ukrayna heta cihekî bû yani gelek gotinên wî wisa derbarê cîhanê de yani weke Panama weke Grönland dediye van tiştana Meksika hin tiştên wisa popüler gotin lêvana ew yani ne tiştekî ku bikare bi xwe pê ve girê bide ji ber wê dijmina sereke ya devletê Yekbûyîna Amerîkayê İranê û gereke İran yani ev ji şoreşa xwe ve ye gereke ew İranê bi awayekî teslîm bigire. Teslîmgirtina İranê jî ji bo yani gelek kes niha İsraîlê dibêjin biya min tamam İsraîl ji bo parastina İsraîlê eweke hewleke Amerîkayê ya mezin heye lê kuleke Amerîkayê ji İranê heye. Yani Amerîka ji İranê darbeyeke mezin xwariye. Yani di salên heştê de Amerîka rezîl bûbû li İranê yani ew girtina ser balyozxaneya wê vana giş bê bersiv mane xistina helîkoptera wê wekî dinê ew li hêsîrgirtin dîlgirtina ew Amerîkiyan li wê derê yani vana di dilê Amerîkiyan de hinê çawa bêjim kulin yani birînin vana. Tamam İsrail naha gelekî li pêş em İsrailê gelekî dibînin gelek kes dibêje ji bo berjewendiya İsraîlê ye tamam ev yek heye lê ne tenê İsraîlê yani Amerîkî ji vê yekê dixwazin eweke Amerîkayê li hemberî İranê heye yani Amerîkiyan heye yani Amerîkiyên navsere yên di emrê me de ve ev yeke hanê jiyan e yani bi rojan bi mehan êsîr dîl mirovê wan dîl hatibûn girtin. Ev û şerekî salî ku li demê gelekî belavbûyî heye bi İranê re yani demeke gelekî dirêj çil sal li ser derbas bûye ev dixwaze vê yekê yani ev yek ji bo wî ji bo Trump dikare bibe tiştekî gelekî bi şaşa tiştekî gelekî wî derxe pêş di çavên Amerîkiyan de çavê hemû Amerîkiyan de. Buran hemenek bersiv bidin hevala. Eğer İsrail Gereke û Amerîka müdaxale İranê bikin rewşa Kurdan wê çawa be? yani ez yani gelekî tayl ber xwe Salih dikevin Kurdan dipirse. ya Rewşa Kurdan niha tabii ez bibêjim ewek hatiye amadekirin. Yani di nava gelên Îranê de ya tişta ku ez dibînim ji nûçeyan ez dixwînim ez vê yekê dibînim ji daxuyaniyan ez dibînim di nava civaka İranê de bi destê İsraîlê belkî an jî bi destê Azerbaycanê destê Tirkiyeyê û bi destê Kurdan civakeke amadekirî heye li vê derê. Yani li vê derê beriya ku şer bike amadekariyê xwe kirine civak li gorî xwe dîzayn kirine. Yani ez hin nûçe de dikevin di van nûçeyan de dîwsam di ser ware derbas didin weke têkeliya başman têkeliya İsraîl û Azerbaycanê gelekî tê axivîn Amerîka û Azerbaycanê tê axivîn Tirkiye kêfxweşiya xwe ji bo ya Amerîkayê wisa eşkere dike lê ji bo ya İsraîlê tiştekî nabêje Erdogan. Lê tiştek xuya dike di nava Kurdan de jî çûn û hatinek çêbûye İsraîl ev gotinên İsraîlê destekdayîna İsraîlê ya ji bo Kurdan ne tiştekî wisa bibêjim bêpingeh e an jî tamam
بگوتنه ne tenê bigotine ye yani ez wisa bibêjim û were fehm kirin ne tenê bigotine ye yani haziriyeke heye ke yani tu dî ew jê dibêjin çi xebata fîzîbilîte dibêjin birê tu tiştekî dest bide destpêkirin gereke tu here wê derê saz bike ji bo wî tiştê ku dixwaze bide destpêkirin şer jî bi vî rengî ye yani beriya ku tu şer bide destpêkirin tê ji xwe re hevalan çêbike heva jî hatine çêkirin ez di wê qenaetê de me ku çima ez vê yekê dibêjim hem çalakiya mesela binêre çalakiya dawî ya 2022 bû ne wisa li Îranê çalakiya Erê du sê sal bû jin jiyan azadî tu dibêjî. ji jiyan azadî 2022 bû. Salekî jî ajot yani wisa ne çalakiyeke hindik bû. Yani ew bingeh li wê derê amade ye ez dixwazim wê bibêjim yani. Ew bingeh ji van çalakiyan xuya dibe ku bingeheke amade heye. Du hêza Îranê hatiye şikestin. Yani wan şikandine yani xwe neşikandiye. Çima yek hêza wê ya ser erdê eger bibê ji weke eskerî Sûrî têkçûna Sûrî ji xwe ji bo Îranê derba herî mezin e. Yemen li aliyê dinê li devera li Iraqê niha dîsa ew hêzên Hicr Şeabî bi wan ve girêdayî niha rojevek heye. Wana sis kirine yani wan nikarin tiştekî bikin li hemberî Amerîkayê li hemberî berjewendiyên Amerîka û İsraîlê. Hebûna İsraîlê ya li başûr bi taybetî bi salan e tê zanîn yani bi salan e xebateke wê heye li Iraqê yani başûr bi serekeyî li giştiya Iraqê xebateke mezin a İsraîlê heye ji bo rêlbergirtina berjewendiyên Îranê. Tiştekî dinê jî dîsa weke îşaret ez dibînim ku hatiye amadekirin li wê derê di nava Kurdan de li Almanyayê Newrostê pîrozkirin li wê derê em aleke İsraîlê dibînin. Yani ev çi ye? Yani civakeke amadeyî heye ku vê yekê dixwaze yani di nava Kurdan de civakeke amadeyî heye ku vê müdaxaleyê dixwaze û müdaxaleyeke bi vî rengî çê bibe wê gelekî jî sûd jê were girtin. Lê heta ew müdaxale were çê bibe berê yani tiştê ji Kurdan re hatine dayîn hene em gereke em tabii hingî nûçeyên me gelekî nexweş in em nûçeyên wisa nabînin em jî imkên dibînin nûçeyê me gelekî nûçeyên li ser vîktimîzasyon dibêjin yani xwe gorî nîşandayîn xwe qurban nîşandayîn bûye awayî em gelekî ewa me dîskûra me gelekî li ser vê yekê ye bi vî awayî em diaxivîn yani vîktimize dikin em xwe gelekî vîktimize dikin û vî rengî em dibînin tamam Kurd qurbaniyên gelek tiştan e û tê zanîn lê ji Kurdan re hin tişt hene hin tiştên yani ev Kurd bi xwe hêzekin eger tu hêzek be yani hêzeke ew çendî dînamîk be wê tabii hevalbendê te çê bibin yani. Ew gotin hebûn ew gotinên wê were bîra te di daxuyaniyeke Cemîl Bayîk de bû. Murat Karaylan de bû. Baş nayê bîra me. Ez bar dikim Cemîl Bayîk bû. Digot yani em Tirkiyeyê tercih dikin. Em li hevatineke bi Tirkiyeyê tercih dikin. Yani tê çi maneyê? Ji bo Yani çi? kesên dilê jî hene, hevalbendên me yê dilê jî hene. Em dikarin tiştên dilê jî bikin. Yani gelek welat gelek dewlet hene dixwazin xwe bigihînin me dîva em jî hêzekin lê em li hevkirineke bi Tirkiyeyê tercih dikin. Yani ev mesela gereke ser vê gotinê were rawestîn yani. Yani terciha Kurdan li hevkirineke bi Tirkiyeyê re heye. Yani em ne parsekên aştiyene no. Bûye awayî yani bêjim. Di her şerî de di her aloziyê de ku li herêmê pêk were Kurd bi ser dikevin. Bi her awayî bi ser dikevin. Her alozî bi kêrî Kurdan tê. Çima? Ji ber ku tiştekî Kurdanî wenda bikin tune ye. Yani di her aloziyê de Kurd dikarin vê hêza xwe ya dînamîk
bixin cihekî li wê de tiştekî ava bikin. Yani rojava mînaka herî mezin e ji bo vê yekê. Ji ber vê ez dibêjim her alozî webkerî Kurdan bê. Rêzdar Murad Karayılan jî beriyan ha gotibû hêzên navnetewî ku heta niha me nikaribû xwe bigihanda wan, îro ew bi xwe tên derê me dixin, dixwazin hevkarî çê bikin, pîlan û proje bi me re nîqaş bikin. Pirsên hevalan dibêje meselekî hesas e, tekîliya Kurdan ya bi Îranê re tê zanîn, tekîliyên siyasî. Wextê şerekî di navbera İsraîl û Îranê de çê bibe, pozisyona Kurdan wê çawa be, Kurd kîjan aliyê dikarin tercih bikin yan jî helwesekî çawa dikarin nîşan bidin Burhan? Ya Kurd tenê bihalî bimînin bese. Yani tiştekî din ez dixwazim bibêjim li vê derê. Yani ew di rewşeke wisa de yani ew Kurd ku bi salan rêxistinên wan hene li wê derê ku niha hemî cîhan dî gava ku baz dike, basa pijakê dike. Ya li wê de bahsa hêzan dike yani hêzên ku bikaribin Îranê biêşînin ku bahsa wan tê kirin, bahsa Kurdan heye. Rêxistineke gelekî demdirêj ya Kurdan heye ku darbeyên gelekî mezin ji dewleta Îranê xwarine yani. Ka Doktor Qasîmli bîn bîra xwe, Şerîfkendî bîn bîra xwe, yani darbeyên gelekî mezin ji rejîmê xwe xwarine. Tamam belkî dilê wan bi Îranê re be û tişta dibêjin yani çareseriya ku ew dixwazin jî çareseriyeke ku dikare pir bi hêsanî pêk were. Yani ew veqetîna ji Îranê, Kurd falan ew yek ji bi awayekî me ewa wê li Sûrî dît yani tevgera Kurdan wê bi çi awayî be. Hêzeke wê heye tiştekî dinê jî hêzeke Kurdan ne tenê Îranê yani gava ku mirov gerek roja tê nehesibîne. Yani gava ku ew be yani İran bibe mijar hemî Kurdistan heye yani. Me çawa li rojava ew yeke hanê dît ku çawa li hemberî talûkeyekê hemî Kurd ji bo rojava rabûn ser xwe. Aynı tişt ji bo rojhilat jî dikare pêk were. Tiştekî dinê Bedran rojhilat ne yani İran ji xwe de tirse lewra rojhilat ne wekî Sûriyeyê ye. Yani ev Kurdên ku fêrî şer bûne erdîgariya rojhilat ji bo şerkirinê gelekî guncav e yani wê bikaribin li wê derê wê yekê bêtir bikarbînin yani ew şerkariya xwe dikaribin li wê derê bêtir Rast bikarbînin. e ama tiştekî din jî heye. Niha numuneya Komara Kurdistanê a Muhabadê heye. Me pişta xwe da Rûsyayê, Yekîtiya Sovyetan çawa em jî de hîştin çû. Numuneya Zelenskî li Amerîka heye. Çawa Amerîkayê pişta xwe da Ukrayna û ew jî de hîştin çû. Niha tirsa Kurdan heye bi cîranê xwe re tu wextê li hev nekî eşxa Rezdar Abdullah Öcalan ser vê yekê pir disekine. Yani pişta xwe nedin hêzên navnetewî sibê du sibê ew dikarin heremê biterîkînin biçin û em dibînin cîranê xwe re rûbirû. Em mecbûrin bi şiklekî bi Farisa re, bi Ereba re, bi Tirka re li hev bikin. Em mecbûrin. Yani hin tiştên hevbeş Ne di nav pevre bijî bilê yani. îşe ji ber vê ya İsrail jî ne xerîbe. İsrail jî hêzekî herêmî ye. Ew jî êdî Ya cîranê me. tiştekî dinê niha em bahsa İsraîlê dikin Ama xeta Bedran sêmîn hemû mühim e. Rast tu bêjî ye. Xeta sêmîn mirov dikare bidomîne wekî li Rojava. Bedran niha bahsa İsraîlê dikin hêza İsraîlê ya li İranê beriya vê rejîmê yani desteka ku wê ji İranê werdigirt ji tu deverê dinê wernedigirt. Hı hı. Yani cihûyên li İranê û serdestiya wan a di dema şah de serdestiya wan a tûcarî çi ez bibêjim ji dema Sasaniyan û heta niha ve yani cihû li ne tabii cihû ne İsraîlî ne yani cihûyên vê herêmê ne yani cihûyên ne heta mirov dikare bêje ne cihûyên Samî ne yani. Ev van kesana yani gelek ji dîrokê ve lê ji Sasaniyan bihesibîn heta niha yani wan her tim
İran li ser rêveberiya Îranê hêza xwe nîşan dane. Her tim di rêveberiyê de cî girtine. Yani katib bûne, bin katib bûne, bin şah bûne. Yani bi awayekî di rêveberiyê de cî girtine û tûcarên vê erdîgariyê bûne. Hêzeke mezin a İsraîlê ya li vê derê heye ji xwe hebû jî yani ha. Gelekî mirov ji vê derê hatin derxistin gelek cihû tabii di salên şêstî de ji vê derê hatin derxistin operasyoneke gelekî mezin e li ser wê hin dokümanter hene İsraîlê ev yek çawa pêkanî yani civakeke mezin a Kurdan ku cihû bûn ji wê derê hate derxistin birîn İsraîlê û ev tevgera vê yekê û amadekariya wê rola Mustafa Barzanî ya di vê yekê de gelekî wisa hatiye nivîsîn lê eweke heye yani gereke mirov İsraîlê têkele İran û İsraîlê kêm nebîne yani İsraîl wê Îrana berê dixwaze. Wê bi dest jî bixe yani ez kesek nebi vê ew ê rêye ya bediran hatul ew ê dinê re tamam zordestîke gelekî mezin avê rejîmê heye li ser civaka xwe ditepisîne civakê dikare bitepisîne lê civaka derve civaka yani tiştek heye li vê derê ez dixwazim balê bikişînim ser em gelekî dibin tesîra çapemeniya çepkir de dibînin taybetî li Kurd ji bo Kurdên Bakur ez dibêjim çapemeniya çepkir ji ber dijberiya xwe ya Amerîkayê yani Îranê dihebîne tiştekî bi vî rengî heye yani ji bo wan bediran ez wê bibêjim ji bo wan yani ji ber ku Amerîka dijmin e gerek li Îranê were xwedî derketin na ne ev yek e ev rejîma Îranê dijmin e yani ev bi vî awayê xwe ji bo Kurdan yani tiştekî bi hezar salan ne ez ew qasî mezin nekim bi dehan salan ev yek tê zanîn yani dijminatiya wê gelekî eşkere ye tamam belkî ji bo hin berjewendiyên xwe li hin deveran gerîlayên PKK hiştiye yani hiştiye di ser axa wê re biçin deverên dinê werin herin û tevgera wan pêk were hiştiye lê heman demê de jî tevî Tirkiyeyê gerîlayên PKK bombebaran kiriye yani tevgera PKK bombebaran kiriye tevî Tirkiyeyê em gerekin tiştan ji bîr nekin yani bi dehan bi bîstan çi bi dehan bi sedan minûçeyên vê çêkirine ku çawa bombebaran kiriye topbarana Îranê yani Burhan ez ê bibêjim Werişê yani niha berjewend Muradî û Pexşan Ezîzî ez keçên me ên ciwan in erê li li ber Rojavayê îdamê ne erê Kurdistanê ya ez pirsa ketin kerem ke biaxive benê yani ne tenê ew her du jî gelek keçên me xortê me ê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne li dijî Daişê şer kirine yan jî şer nekirine tenê ketine nava faaliyetên mirovî di vegera li Îranê de li Tehranê tên girtin û niha li gelek kesan cezayê îdamê hatiye birîn û xeteriyekî pir ciddî heye ku werin darvekirin jî yani İran tabii tiştekî wisa hevalekî dipirse dibêje ji bo İsraîlê têkbirina Îranê mühim e yan têkbirina İslama siyasî mühim e pirsekî wisa hebû ji bo niha ji bo me Kurdan cuda ye ji bo İsraîlê cuda ye ji bo me Kurdan derdê me İslama siyasî vê gavê tune ye derdê me ew e ku hêzên dagirker qels bibin û Kurd azad bibin derdê Kurdan bi İslama siyasî re pir tune jaliyê îdeolojîk ve jî ama elbet bi Îranê û bi Tirkan re bi Ereban re me em bikaribin hinek azadiya xwe derbixin pêş ew mühim e ama ji bo İsraîlê ez dibêjim xey İslama siyasî hedef e yani ez min ew got savê gotila xwe dubare bikim İsraîl Îrana berê dixwaze Îrana dostê wê bû dixwaze yani ji vî alî ve û İslama siyasî eger ev jî xuya İslama têk siyasî tiştekî dirê heye li vê derê İslama siyasî eger İsraîlê nas bike derdê wê bi İslama siyasî re tune ye rast e hevalekî din tiştekî din dipirse li Bakurê Kurdistanê projeya hêzên derve çi heye li gorî te dibêje Burhan
dibe Amerika be, welatên Ewropayê be, İsrail be, di derheqê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de qet çi plan û projeyên wan hene dibe we qet çi bîstiye merak dikim. Yani ya tiştekî me bîstî tu de yani tu proje proje xwe jî me re nabêjin. Yani vana hene belge de Wikileaksê de derketibûn têkeliyên qirêj yên Kurdan û devletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Yani hin bibarîn bi devletê Yekbûyî Amerîkayê. Yani hin kesên devletê Yekbûyî Amerîkayê ez wisa tarîf bikim. Yani gelek mirov nebêje yani navê devleta wisa giştî neke lo yani giştî neke yani çi dibêjin bi Tirkî genelleme bû. Yani giştî neke yani wisa. Lê ez ew ê bibêjim gelek dewlemendên Kurd derketibûn ku vana li Amerîkayê hin tişt kerîbûn falan têkiliyê vana û siyaseta başûr falan hatibû gotin di belgeyên Wikileaksê de. Yani tişta herî dawî ku me dîtiye di derbarê Kurdistanê de weke belge hatiye dîtin ew bû ê belgeyê Wikileaksê bû belgeyê Wikileaksê jî ve 15 sal sera derbas bû. Çi erê 2006 bû ne wisa? Erê Erê bêjim va wisa demek de jî di sera derbas bû. Ji ber wê yani tiştê ku em ez dikarim bibêjim yani mesela dîtinin yani vana pêşbînî mirov dikare bibêje pêşbînî yani hin tiştan dixwîne ji tiştekî fehm dike û şîrove dike. Yani vana şîrove ne tu plan me nexwîndinim nizanim yani van planana baş van e. çi ye. Lê çi heye ji bo Bakur tişta li Bakur yani li ber çavan çi ye? Gelek kes xerabûna nasnameya Bakur dibêjin. Xerabûna nasnameya Bakur çi ye? Yani tu nebûna ji holê rakirina qirkirina Ermeniyan, bê Ermenî hiştina Bakur, bê Suryanî hiştina, bê Xristiyan, bê cihû hiştina Bakur heye. Mirov gelekî li ber vê yekê dikeve. Çanda Bakur yani wisa xera bûye. Yani ew çanda ku yani dijminatiyeke mezin xistine nava yani Tirkiyeyê xistiye nava civakê. Yani ew ji dema Osmaniyan û vir ve gereke mirov bihesibîne. Ew yek xera bûye. Ez min li çend cîhan xwend yani kesên ku wisa ji dîrokê fehm dikin û dîrok dixwazin vê yekê ew bikin, çê bikinê. Mesela gereke Bakur deriyê xwe ji Ermeniyan re veke. Yani têkiliyê xwe bi Ermeniyan re gereke gelekî xurt bike. Gelek cihû ji Bakur çûne gereke têkiliyê xwe bi wan re çêke. Yani mesela beriya çend beriya demeke kir bû li ku derê bû ya li gundekî bi dîmenî sinagogekê dît. Ez bawer dikim gundê li aliyê çiyayê Mereto bû. Li nêzîkî Sasonê falan bû. Li wan derana sinagog heye bifikir. Yani ew kesan çûn ku derê çawa çûn yani ew mirov çima hiştin yani ew nasnameya Amedê bifikir nasnameya pir çandî û pir olî yani gereke Bakur bêtir vê yekê bixwaze ser vê yekê Ermeniyên hewl bide. Ermeniyên li Bakurê Kurdistanê merov Yani dikare ez bişîne bêjim ne yani cihê wan e jî Bakurê Kurdistanê yani ne tenê cihê Kurda ye yani. merov Ermeniyên li Bakurê Kurdistanê dikare bişibîne xwe cihiyên Efrînî ji neçarî koçber bûne Ya heta mutlaka Ermeniyên yani mutlaka ji wê yani bifikirin tiştê hatiye serê wan jê tenê wêdetir e yani. tiştê ku hatiye serê wan felaketekî pir mezin e. Yani milyon û nîv Qetiyameke pir Ermenî mezin e. wê demê hebana îro hêjmara wan dibû 12 milyon li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye bi taybetî li Meletiyê wan herêman jî. Mesela bifikirin xwe bixin şûna xwecihiyên Efrînî yek û Yani mesela tu ev mesela tu ev binêre mesela Ermenî li ku derê hene Heleb. Ha mesela. Mesela bêje Helebê nüfuseke Ermeniyan heye. Dema ji dema Osmaniyan. Piştre jî vê dawiyê ê kesê ku ji qetliyamê Filîpînê berê xwe da min hingê Sûriyê di destê Fransayê de bû berê xwe dane wê derê. Eweke wan heye nüfuseke wan heye. Tu nikare bibêje mesela Heleb bajarekî Ereba ye.
لورا ارمني هن الودري لحلب سورياني هن نفوسك سوريانيان هي نها بحثا تاخي كردان كر الودري نفوسك كردان هي يعني بري آمد جي وصابو بفكر مردين جي وصابو موچ بدليس جي وصابو هر وكي دني ل او هفسنگي او از جواك جهردو hatiye qutkirin, hatiye geyîdandin yani mesela ez li Dêrikê hatime dinyayê Dêrik ji navê ji Dêrê tê yani Dêrik dêra biçûk yani kurmancı ya yani bu kurmancı dikare bêje dêra biçûk yani tu ew bi gava ku tu vana bîne cem hevdû yani tamam İslam yani İslam'a siyasi her hebû yani vana her deri hebûn yani demin gelekî kendi jî hebûn li cihê me yani hinê ew de derbas dibe melayê cizîrê de derbas dibe yani de ew wî de derbas dibe basa hin terîqetan dike hin ew dike ew terîqatên li dijî şah û padişahan yani ew yek her hebû ew her tim jî hebe lê gereke mirov bikaribe tehamülî hevdû bike bikaribe hevdû re bijî yani ji bo bakur ez bêjim eger mirov projeyekê yani çê bike û bi însanîn derve re li hevdû bike yani projeyeke bi vî rengî yani bakureke pir çandî û pir îja tabii em Kurdê me jî niha devê dawê de gelekî netewperest jî bûne lê gereke mirov wê yekê bizanibe yani tamam netewperwerî tiştekî ye yani Kurd bûn Kurd hezî tamam ew jî Kurdperwerî ev tiştek e lê mirovbûn û bi mirovahiyê re li hevkirin tiştekî dilê ye yani gereke mirov wêya ji bîr neke tamam bakur ame ye niha îro şaredariyên Kurd qezenc dikin yani her li her derê hinekî rehet bibe şaredariyên demê li her derê bi pêş bikevin wê yani lê tiştekî dilê jî heye li vê derê me hin mirovê xwe hin zengîniya xwe hin dewlemendiya xwe wenda kiriye gereke em li vêya xwedî derkevin hinekî jî yani ji wî hestî derbikevin hestê ku tamam me têkoşînek ji bo vî welatî kir yani ji bo bakur bêjin tekoşîneke bi salan tukare ji dîroka komarê û vir ve tukare bihesibîne têkoşînek heye têkoşînek têkirin tamam gelê dinê ev têkoşînê hane nedan an jî xwestin bidin hatin astenkirin her awayî mirov dikare bibêje vê yekê bibêje Burhan em dikarin bernameyekî taybetî li ser van kêmenetewên li Bakurê Kurdistanê çêbikin taybetî Ermenî gelek pirsene û du sê pirsa jî te bipirsim li ser vê meseleya rojheta navîn niha belkî hemî temaşevanên me nizanin ê genç ê ciwan jî hene piştî şerê yekem yê cîhanê yan jî di arîfeya şerê yekem yê cîhanê de wextê ku bala dünya alemê li ser şerê yekem yê cîhanê bû wê demê Osmaniyan Talat Paşa li ser navê Osmaniyan ew jî ji xwe dawiya wan bû biryar dan koçberiya mecbûrî di derbarê Ermeniyan da milyon û nîv Ermenî wextê ku ji Bakurê Kurdistanê şandin Şamê şandin deverê cuda Helebê Sûriyê nîvê wan di rê de jiyana xwe ji dest dan lawê wan mêrê wan hatin revandin birin qetil kirin revîn jî salvegera vê qetiyamê de ez taybetî dixwazim vê yekê biaxivim eger tu mühîm e ew însanê ku derbasî Helebê û Şamê jî bûn ji ber ku dibin kontrola Fransiyan de bû pişra hemî derbasî Fransayê bûn derbasî Amerîka bûn diasporaya Ermenî ya li dünyayê hêjmara wan ji nüfusa Ermenistanê zêdetir e yani millet perîşan bû milletê Ermenî yani ecayîb mağduriyeteke heye ez dirêj nakim hema hinekî empatî bikin xwe bixin şûna Efrîniyên li Efrînê hûn bi darê zorê têne koçberkirin
li şûna we hîn însanên cuda têne bicihkirin. Ez nabêjim Kurdên Bakurê Kurdistanê li şûna wan hatine bicihkirin ama pir milletên cuda hene Tirkin anîne li Bakurê Kurdistanê bicihkirine taybetî li Wanê, li Mûşê, li Bitlisê, Tatwanê Ahmet gelek ya. gundên milletên Tirkiye hene anîne şûna wan bicihkirine. Meletiyê merov va însana bîne ser zeviyê wan, ser mal û milkê wan ev dibe şoreşekî. Yani ez bu xwe taraftar em rojekî bernameyekî Ya tabii ew nikar mirov nikar ew qasî lê projeyeke hevnasînê li kokê xwe vegerandinê mirov dikare ji bo wan bide destpêkirin. Projeyeke merov pir bixe baş e ji rojevê bo ye. Bakur yanî herê. Ez amade me bixim rojevê jî çünkü dawa milletê Ermenî bi qasî dawa Kurd dawekî heq e. Îja Jean Roj dibêje ez bawer nakim ku Amerîka, İsraîl li hember Îranê di nava amedekariyan de bin. Sebebî wî jî ew e eger amedekirî hebiye ji niha ve hêzên çekdar ên opozisyonê amade dikirin. Wekî li Sûriyê beriyan hakiribûn. Yani ne perwerde çêkirine ne amedekarî çêkirine hêzekî opozisyonê alîgirê Amerîkayê niha tune ye, alîgirê İsraîlê tune ye, hazir tune ye. Ew yek. Ya din jî dibe çima mesela hevalekî din jî bi rêya WhatsAppê ji me re şandiye. Dibêje niha tevliheviya Kawusa li Tirkiyeyê nîşan nade ku di plana hilweşandina di guherîna rojeta navîn de beriya Îranê dor ji xwe hatiye Tirkiye. Ma dibê hûn çima nabînin? Ji ber Yani vê şeretaveyeke ne tevliheviya li Tirkiyeyê ya. çi? Tevliheviya Tirkiyeyê bi kêrî wan tê lê ez wê bibêjim yanî daxwast tune ye. İhtiyaceke ji Tirkiyeyê heye lê li Tirkiyeyeke têkûstir heye. Yani ji bo İsraîlê û ji bo ya ew bînin bîra xwe yani mesela têkeliyên Tirkiye û İsraîlê çi qasî stratejîk bûn. Heta niha jî gelekî stratejîk in. Yani bifikir Erdoğan ew qasî xeber dan ji İsraîlê re çû li Amerîkayê vê daye ew Netanyahu civînek pêkanî wê Netanyahu bihatiba Tirkiyeyê nexweş ket û nizanim hinekî talox bû pişt re ev çi bû ew çalakiyên Hamasê pêkanî ew teroreke mezin a Hamasê Yekî pêk Oktobr. hat ew sekî têkeliya Tirkiyeyê û İsraîlê sekî. Yani stratejik bi awayekî stratejik İsraîl muhtaç Tirkiyeyê ye. Tirkiye ew jî mesela gerek mirov bînin bîra xwe ticareta xwe ya ji İsraîlê ji İsraîlê re newestand. Yani heta vê demên dawiye heta niha jî ew dikirin tedî digotin ew yani barhelgir diçûn hin deveran yani barhelgir dişan digotin vana ji bo Filîstîniya ew çi bûn ew Erê keştikî erê dişandin digotin ji bo Filîstîniyan e ev vê yek ya herkes dizane ku Filîstînî yani bê İsraîlê Filîstîn dikarin xwe bigêrin wê yekê yani bê destûra İsraîlê. Yani bi awayekî dinê malfirotina ji bo İsraîlê jî vî rengî dewam kir. Lê yani ew qasî stratejîk e ez wê dixwazim bibêjim yani çi qasî stratejîk e Tirkiye ji bo İsraîlê ji bo Devletê Yekbûyî Amerîkayê jî hakeza bi heman rengî. Tirkiyek tê xwestin lê Tirkiyeyeke li gorî dilê wan tê xwestin. Tamam yani ne ew qasî tund yani tam bila hêza wê ya leşkerî hertim hebe lê li nava xwe gerek ne li hevdû be. Yani siyaseta wê de gerek du bendî hertim hebe. Tirkiyeke bi vî rengî hertim de hatiye xwestin. Hertim jî hatiye çêkirin ha. Yani de ewa Tirkiyeyê de di bingeha Tirkiyeyê de ji bo Kurdan nabêjim dervê Kurdan ez dibêjim yani ya. Du hêz hene hêzên oldar û hêzên laîk û şerê vana ji destpêkê ve her heye ji komarê ve ji beriya komarê ve ev yek hertim heye ji tanzîmatê vir ve ji Osmaniyan eger mirov bigire ev yek hertim heye hertim hebûye yani ez dixwazim wê bibêjim yani ez ne hedê İsraîlê ye ku êrişî dewleteke endama NATO'ya bike. Yani tamam dikare ew bike yani mesela zorê bide ku ev iktidar biguhere. İktidara tê jî mesela CHP eger daha were
le devsa AKP CHP vere. CHP dosta yekema İsrail'e. Yani tekeliyen herri baş ve CHP bir İsrail'e reddeyine. Yani ve bu avayı tevbigara CHP yani siyasete CHP'de ev yekeye. Yani evi bibêjim İran gelekî xuya dike yani êrişeke muhtemel hemberî İranê gelekî xuya dike ev dikare êrişeke wisa çavtirsandinê be yani li hin deveran bixin ne şerekî topî be komî be bu awayî jî gereke mirov hinekî li ser bifikire İran li pêşe yani. Baş e, gelek spas dikim ji te re jî ji temaşevanên me re jî Ez spas dikim. Kur'an asteya siyasî ya temaşevanên me gelek bilind xuya dike. Yani mesela tiştên ku tu şîrovetkî mijarên ku tu şîrovetkî hema di paralelê te de me re dibîne şîroveyên pir siyasî a kûr hene. Mesela hinek Ya dibêjin kur NATO siyasî nemaye, her tişt Amerîkayê, hinek dibêjin heta ku Tirkiye ji NATOyê dernekeve rast e İsraîl nikare lê bixe. Ama ji nûva dîzaynkirina Tirkiye dibe mümkün e mesela Jean Roj. yani em ez dîsa ez vê bibêjim çavkaniyên medyayê gelekî girîng in. Yani tu medyayê ji kulêrê dişopîne gelekî girîng, nûçeyan ji kulêrê dişopîne gelekî girîng in. Ez tavsiyeyê temaşevanan dikim. Yani ez vê bêjim ez bi çend zimanan dizanim, bi çend ziman ez dikarim Çi icap dike tu medyayê ama bişopînim. ji bo ku merov bûyerên siyasî bikare bi analîz bikin. Ma hewceyê merov nûçeyên rojane bişopîne Erê bikin. çavkanî yani çavkanî gelekî girîng e. Di hemî nûçeyan de bingeha wê de siyasî heye, siyasetek heye. Di her nûçeyê de gereke yani vekolînek lê zûwere kirin. Ez bûyê rengî dibînim. Yani heta ku ji we tê ji çavkaniyên cihê xwe têr bikin. Mukayese bikin, Berê. sentez bikin, bidin berhev erê rast e. Baş e Burhan eger gotinê tê dawî tiştê ku tu ji Wala xwekê miget. Ew qas bû. erê wala. Saet û Spas 16 dikim. deqî me tu jî bû Burhan pir kêfxweş Spas bû. dikim. Spas dikim. Silavan Hevan temaşevanan dikim. Li hevalan dikim. tamam xwekî ji tu girtî. Hevan ez jî ji we rica dikim kanala ku ez kanala ku min ji we re bas kir Kurd Arşîv hevalê ku temaşe nekirine di destpêka bernamê de me bas kiriye Kurd Arşîv ji kerema xwe re bibin abone hevalê me hêja li wê dirêne birê ve dibin bila bibe hefzaya me ya Kurdan yani ême jî têda ne û ez jî rica dikim ji hevalê me Kurd Arşîv bila dîmenê min û ê Burhan hinek zêde Buyan binêre ê min de guherîn çê nebûye ji te re bêjim ez dîmenê xwe Med TV carna derd keve pêşiya min hevalê me ciwan parve dikin di min de guherîn çê nebûye ez tenê hinek şîşko bûme min kîlo girtiye ama min de guherîn çê ama te de guherîn çêbûye Ya pır yani. Yani rojekî yani dîmenê te ji derkevin em bînin bidin berhev te yê ejder dît tu yê ejder parve deqekî bise Burhan bisekine deqekî neçe derekî bise tiştekî parvekim Kurd Arşîv heh bise ez dîmenekî çiwa parvekim bisekine dîmenên Burhan Karadeniz hebû bisekine havay tamam min dît deqekî hevan û neçin derekî bisekine hat heh ya ev dîmen binêre Hayır.
Kelek evinde Mehmet Aktaş'ı. Eri, Mehmet Aktaş. İja ji ber ku müzik he, ez pir naxwazim müzik bidim, ji ber heqê telîfê derdikeve. Problem çê dibe ji min re? Ev Burhan Karadeniz'e hevalê me ji xwe Burhan Erdem basa wî kiribû di bernameya destpêkê de. Ev jî temê lêxist û her du lingî wî jî nedixebitîn. Ser kursî bû. Erê wala. Burhan bi vî şeklî em xatir bixwazin ji hevala hevalno hêvîdarim li gor dilê we be. Bi hêviya rojên xweş azad Burhan xatirê te silav reis. Sivas kim hatırlaşı.